Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatû weselam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelê temaşevana. Hevalê Samî Wala bi rastî ez hale wazê xwe ez bi kurmancî dikim. Ne ku hal û hineka ez zanibim mêvanê min tirk in. Naxwe ez zaf bi tirkî nizanim ez weşanê xwe zindî bikim. Nizanim tirkî çêkim. Aleyküm selam. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayra mezena gelî temaşevanan. Ev roja çardê Sibatê. Dibe roja sevgiliya ya. Heram e guneh e. Ev urf û adetê kafira ya. Ev roj roja ku zina hatibû kirin. Û êdî kafira ev roj wilo bela kir, meşrû kirin. Zimanê me jî bi çav wa dike. Dibe ku misliman xwe weke kafira neke. Çê nabe ku misliman vê rojê pîroz bikin. Fehmû gelê temaşevanan. Gelê temaşevana em dixwazin ku li qenala me YouTubeê jî hûn bibin abone. Qenala me YouTubeê jî bi xêra xwe lê bibin abone. Ew jî eynî Mela Abdullah Kurdî Xelîl e. Pirsê wiha bên kerem kin karin kamerayê bişênin. Însan di limêjê de dibe ku qelbê xwe biparêzê. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat hevalê Samî ser çavar e. Xwedê ji te razî bê. Însan di nava nimêjê de divê ku qelbê xwe muhafaza bike yanî nehêlê ku tiştê dunyewî wene ser qelbê wî, qelbê xwe bi tiştê dunyayê ve meşxûl neke. Gava miho li ser xwarinê bê divê ku em qel qirika xwe muhafaza bikin. Tişta heram em nehêlin ku di vê qirikê re derbas bibe, em guhdarê wê bin. Wextê ku miho li mala xelkê bê, miho çavê xwe muhafaza bike. Yanî çavê miho bila ne li keçê wa û li pîrekê wa û li wilo li deverê wa sirrê wa yê bi dizî çavê miho negerê. Di mala xelkê de divê ku miho guhdarê çavê xwe bê. Ne wilo? Tu çûyî malekê bê izna wa tu bêhezê li wa de gerim. Çavê xwe berdima wa de keçê wa pîrekê wa ez ê wilo çav berdima wa kêr nayê heram a. Tu li malê xelkê guhdarê çavê xwe ba. Ne wilo? Û got miho di nav însana de jî bê divê ku miho zimanê xwe muhafaza bike. Guhdarê zimanê xwe bê. Tiştê ku pê bêşin miho nebêjê tişta ku qelbê wa pê bişkê tiştê sib û xeybetê miho nekê. Însan divê ku taxûtî baş nas bike. Taxût kî ya? Ji xeyrî Allah kî qanûn û nîzamekê çêkê jê digotin taxût. Ji xeyrî Allah ti îbadet û teslîmiyetê tişkêrê bike ew taxût a. Divê ku em xwe ji taxûta dûr bikin. Wate ku em taxûtî înkar nekin îman qebûl nabe. Însanê ku taxûtî qebûl bike ew dibe muşrik. Belê. Allah Teala dibê we'bud rabbeke heta yatiyekel yeqîn, Sûretê Hicr ayeta 99. Dibê îbadet ji Rabbê xwe re bike heta ku mirin were te. Îbadet çi ye? Ne li mêj û rojî tenê ye. Îbadet çi qat tiştê ku Allah Teala gotî bike bike û tiştê ku gotî neke neke. Gava tu li hember taxûta tiştexilî te xeber da ya wê te bikujin ya yê te bikine hepsê zîndana da. Taxût kîn in? Çiqa kesê ku ji xeyrî Allah çiqa tiştê ku ji xeyrî Allah taat û îbadet jê re werê kirin. Ew taxût e. Aman taxûta dibê çi dibê bila layiqliq bê. Layiqliq çi ya? Dibê bila dîn alaqa xwe bi îşê dewletê nemînê. Yanî bila Allah ji îşê me yê dinyayê xeber nedê. Yanî em çi bikin em ê bi ser û dilê xwe bin. Fehmû? Yanî Allah Teala dibê bila helaqa xwe ji heyata me ya dinya wê newênê, em ê bi ser û dilê xwe bin, keyfa xwe bin. Allah Teala qebûl nake. Dibê ehesîben nasu en yutrekû suden. Qey însan hesêb dikin ji xwe re go a serberdayî bin, em dev ji wa berdin, a bi ser û dilê xwe bin. Na. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê du sinifê însana hene hê wan nedîtiya. Di piştî min re wê çêbibin. Avana laneta Xwedê li wa ye. Bêhna cenetê nakin. Ew kîn in? Divê komek însan divê komek însan wê rabê. Di destê wa de tiştekî weke dûvê çêleka heye û di sûka de di nava bajêr de pê li însana didin. Zulmen. Ev yek. Ya di dua dê pîrekinê derkevin a bi cil in lê a rot û tazîn e. Û pora serê wa wilo dikine gulok weke pişta devê hêlê dikin. Û wextê ku birê ve diçin ji wa cilê xwe yî teng û rût û tazî meyla zilama dikişêne bi ser xwe ve dîqata zilama bala zilama dikişêne bi ser xwe ve a bi cil lê rût û tazî ne gînik çiplaqlar bi tirkî dibê gînik çiplaq. Bi erebî dibê kasiyatun ariyatun. Kasiyatun a bi cil in lê ariyatun a tazî ne. A weke vê pîrekê hûn dibînin. Mesela ev pîrek na nuxmandiya. Ev pîrek a bi cila lê ya rût û tazî ev tesettur nayê hesêbê. Ev ne tesettura Îslamê ya. Mesela kirasê wê teng a. Kin a. Ev tesettur nayê hesêbê. Ev cil cilê nava malê ku ji pêr mêrê xwe be li xwe kê. Ku derkete derve dibê ku cileke fereh çarşefekê li xwe kê û derkevê. Fêm bû? Ev pîrekê wilo bi va tayta û bi va kirasê kin û teng ku derdikevin avana Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Xwedê li wa ye. A bi cil in lê a rot û tazî ne. Em hene malayekî kafir ku filan û yehûdî bê. Yan kafirekî dî bê xwarina wilo zadî bê, xwarina wilo zad bê, dexil bê weka nan û nehk û fasûlî û tirşik û xwarina wilo bê, dexil bê. Helal em kanin bixwin. Lê ku goşt bê heger Navê Allah Teala li ser nehatibê gotin û ne xwedî kîtaba ne fila û yehûdiya guran dibê em nikarin goştê wa bixwin. Heywaneke ku filah yehûdî bigurênin navê Allah bismillah li ser bêje em karin bixwin. Lê ku ne fila û yehûdî bin ev qasê dî bê komûnîst bê, layîqliq bê, demokrat bê, hêzîdî bê, mecûsî bê, hîndûîzm bê, hîndo bê, şînto bê evana heywana ku bigurênin goştê wan em nikarin bixwin. Lê xwarina wekî dinê tu çî mala wî tu savarê tirşikê birincê fasûliya nehka sêv û pirteqana û xwarinê wilo dikarê bixwî. Fêmo? Tağut dîsa me bêjin. Ê ku hukmê Allah Teala qanûnê wî qebûl nekê zidê qanûnê Allah Teala qanûna çêkê. Ji xeyrî qanûna Allah Teala hukm bikê ew tağût e. Û ji xeyrî Allah Teala ji qanûnê kêne tu îtaat û teslîmiyetê bikê tu wî dikê tağût. Ji xeyrî Allah dibê kî bi xeybê zanê ew dibê tağût, wî dikê tağût. Dibê ku em va tağûtan red bikin, dibê ku em înkar bikin. Yanî ê ku li ser erda Allah Teala isyaniyê li ber qanûnê Xwedê dirakê, serî li ber qanûnê Allah Teala dirakê Ya Allah. Eyûb pêxemberê Allah Teala bû zaf nexweşî û bela bi ser de hat. Nexweşiya giran. Lê ne wilo nexweşî ke golo dilê min hoşê bixelê na. Got ya Rabbî got zerar dest daye min û tu ji hemû kesî bêhtir ê got rehmê dikê tu wî. Erê. Divê ku Mislimanan vê duayê bikin. Ya Rabbî Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbi di dünyayê de jî ya qenc bide ma. Yani La ilahe illallah İslamê bike nasîbê ma. Û di axiretê de jî ya qenc bide ma yani got cenneta. Û me ji ezabê agirê cehenemê me biparêza. Belê masiyê behrê hemû jî goştê wa tê xwarin. Masiyê behrê. Navê wî çi dibe bila bibe goştê wî tê xwarin. Bavê me Adem ev dua kir. Got ya Rabbî me neheqî li xwe kir. Te gotibû me ji vê dara he nexwin nêzîk nebin me jê xwar ya Rabbî me neheqî li xwe kir. Heger me tu me efû nekê û tu rehma xwe li me nekê muheqeq em ê bibin ji wa kesê got xisarê de ne. Naxwe Gava me jî me gunehek kir, em wilo vê duayê bikin, em ya Rabbî me zulm û neheqî li xwe kir. Heke tu me efû nekê, tu rehma xwe li me nekê, em ê bibin ji wan got xisarê de ne. Nuh pêxember ev dua dikir. Got ya Rabbî min bi efû bike dê û bavê min û yê ku îman anîbê bikeve mala min de û ji zilamê bawermend û pîrekê mumina re hemû re ya Rabbî min efû bike û ji xisarê pê ve tiştekî li zaliman zêde neke. Ya Rabbî Îbrahîm pêxember dua kirê gotê ya Rabbî Min bigerêne ji wayê ku li mêj dikin û ji zuriyeta min jî ya Rabbî duayê me qebûl bike. Hevalê tewhîd kerem ka hevalê tewhîd bila kerem kê werê li zemanê me jî zeh nîne bi rastî. Hevalê tewhîd kerem ka. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeyr hatî. Seyda ez tê me dest de Seyda. Tu çanî Seyda? Baş gel sabê Xwedê ji te razî bê. Hemû baş bin. Elhamdülillah Seyda ew min hêja vîdeokî te û Seydayê xwe Alaaddin Xoce diya. Maşallah. Erê ew seydayê min e ew. Wa seydayê te ye maşallah. Wala seydayê me hemû ye. Seydayê me hemû ye. Erê. Seydayê te ye jî seyda. Yani seydayê me hemû ye. Belê. Wala seyda maşallah. Alimê İslamê Belê alimê İslamê hemû jî seydayê me na em ê ji ilmê wa îstîfadê bikin. Alimê İslamê ê ku alim bê warisê pêxember bê ne alimê kesa bê ne alimê şexsa bê alimê mîrasa pêxember teblîx bike ev hemû seydayê me nin em ê hurmetê ji wa re bigirin em ji ilmê wa û dersê wa em îstîfadê dibînin. Walla Seyda em jî tu gündema me de jî la ilahe illallah heye. Em jî ders işlemiş dikin. İstismar edilen kavramlar heye. Seydayê me kitabekî wî zaf xweş heye. Belê min dîtiya. Kitabê wî hemû min dîtine zaf xweş in maşallah. Min kitabê wî hemiyan xwendiye Seyda. Min kitabê wî jî hema hema hemiyan xwendiye îşallah. Belkî îşev Te erebî jî xwendiye? Min got te erebî xwendiye. Seyda min Seyda min erebî nexwendiye lê wala niyeta min heye îşallah ez dest pê bikim lê Tu ji ku de yî? Min got tu ji ku de yî? Ê ez ji Mûşê me Seyda. Ha serçava re. Serçavê te neyşê Seyda. Seyda ew rojê ez hatime yayîna te ez û tu em bi hev re em hinekî min xeber da min telefona te ji te stand min qaşova ê te ra mişt kira apekî min hebû me qaşova lê teblî dikira îja ulaşmiş nebû telefona te. Wala cana nakişênê a rast e wala hate bîra min a. Tedî min ji te numara te stand. Rast e rast e. Hate bîra min. Ê baş e tu jî halo weşana zindî tu bikê cana canlı yayîna tu bikê baş e qenca. Wallah Seyda em canlı yayın dikerin em ji te re bêjim em istismar edilen kavramlar ilah ilah çi ye ilah sadece Xwedê ye yoksa ilah ê ku win emrî wî ku win tetbîqê li heyata xwe dikin. Yoksa Reb kî ye? Fîrewn digot te ez Reb im, qey digot ez Xuda me, yoksa digot ez sadece emrê ku tu wî Misirê de ez diderim. Heram û helalan ez sadece ji însanan re dikarim qanûn çêkerim. Yoksa hewî digot te. Wallah yanî em jî oraşa me ew e îslama îslama vanê yanlış yanlış hatiye ew kirin seyda. Rabbê Baş e canê canî yayîna bika wela qence Xwedê Teala xêra te qebûl bike. Amîn amîn înşallah amîn înşallah. Seyda car car çi înşallah em bekley te jî dikerin înşallah. Tamam înşallah bi zina Xwedê. Sohbeta we em zaf hez dikin. Em zaf ji we hez dikin Seyda. Xwedê ji we razî bê rehma Xwedê dê bavê we. Teala ji me Seyda gotinekî te heye înşallah. Na Xwedê ji te razî bê de bi xatirê te va nîvro ya ew jî ez ji xwe bigirim. Tamam Seyda serçavê min serçavê min Seyda ez ulaşmışê te dibim dîsa jî tê min tê min ajhanê ek bikere inşallah. Teqîb bikere İnşallah. Em pirsa hev bikin. Seyda hürmet kem Seyda ez tê me deste selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Serçavan aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelê temaşevana va nîvro ye em ê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin mênê di xêr xweşiyê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin Rabbê alemê.